ما کسی کو ایمان ده قفسا واندایه پروتستی خو کرن ج چار آلین ترکیه ج بو فلسطینی چالاکی و پشکری تنه کرنه یک جوان جل انقره جالیه سازین سیویل و هاته کرنه هفت سازین سیویل بینر عزیز ل بازارا ام بجن خیره ج بو فلسطینی و کرن قزن جاوه درجی و بشین ج بو غزه ظلم و êrişên İsraîlê li ser Filistînê dewam dikin. Jin û zarok, gal û pîr, guh neda tu kesî. İsraîl li Xezê însanên bêguneh qetil dike. Li gelek bajarên Tirkiye li dijî vê zilmê çalakî tên kirin. Yek ji van çalakiyan jî li Enqereyê hat kirin. Heft saziyên sivîl ji bo ku piştgiriye bidin Filistînê bazara xêrê vekirin. Biz burada xanıman ji bo piştgiriyê bidin gelê Filîstînê li malên xwe xwarin çêkirin. Em ê jî li vê derê van xwarinan bifroşin. Qezencên bazarê jî em ê ji bo xwişk û birayê xwe yên Filîstînê bişînin. Çi ji destê me were Xwedê bêjêrê em ê bikin. Qetişek nekirici en azından dengi wana duyurmuş bikin. Di bazarê de xwarinên malê eşya û cilûberk hatin firotin. Xelkê Enqerê ji bo piştgirî bidin Xezê hatibûn bazarê û danûstendin kirin. Ben Filistin'deki Her çiqas piştgiriyeke piçûk be jî ji bo ez bêdeng nemînim ez hatim vê derê û min danûstendin kir. Herkes desteği çiti. Allah rızası için desteği olan çiti çıkaydı karın bikin. Merve sayı toplanmış bina. Henek xora eşya ana bira xeyri olarak dedin. Henek vatne pera dedin.